Belê temaşevanên hêja mijar mijarekî bêguman gelekî giring e. Em mijarê berdewam dikin. Şirovekarê siyasî Elî Temê ji Rihayê dê li gel min be. Silav bo te kekê Elî. Kekê Elî dixwazim destpêkê de yanî wê pirsê bikim gelo ev şerê ku di navbeyna Îsraîl û Hemasê de rû dide. Metirsiya li ser bingeh û serbazgehên Hevpeymaniya Navdewletî zêdetir dike, tu çawa dibîne? Roj baş, rast e. Tiştê tu dibêjî rast e. Hîro şerê li ser Xezayê dibe. Ew şera em karin bêjin parçak ji şerê li hundir Sûriye dibe. Tê bîra wê carek berê min li ser Kurdistan 24 got, min got Amerîkanan dixwazin sînorê Tirkiyê, min cara berê li ser Kurdistan 24 temaşevanê Kurdistan 24 re min got. Min got Amerîkanan dixwazin sînorê Iraqê dirêjiya 400 kîlometr li hundirê 20 kîlometr herd alî sînor û Sûriye û Iraqê dixwazin bigirin wê derê. Û gelek guftûgo li Şerqê Furat çêbûn, li hundir Sûriyê çêbûn, Amerîkanan çêkirin ku xwest wî sînorî bigire. Amerîkanan fehm kir ev çîroka sebî Îranê fehm kir ev çîroka sebî wan e. Ino ew dixwazin rêya wan li Sûrî û Libnanê were qutkirin. Îranê çi kir? Îranê xwest wekî bi erebî tê gotin divê derba îstîbaqî ye. Xwest derbekê li Îsraîliyan gînê û Amerîkana gînê ji Xezzê de dest pê kir. Ew şer hîro di Xezzê de dest pê dibe cizekî parçak ji şerê Îranê û Amerîkanan û Îsraîliyan e. Hîro tedî ji êvar de du qaîda ê Amerîkî hatin qesifkirin. Yek navê xwe Victoria li hundir Iraqê, yek jî a tê naskirin bi navê Eyn Esed. Evana jî nameyek Îranî ji Amerîkanan re ku ti tiştekî şerekî li hundir Sûriyê, Iraqê ku şerek bibe em jî wê bi qewaidê te leşkerî em ê Kekê Elî dixwazim bizanibim Kekê Elî dixwazim bizanibim ev şerê niha di navbeyna Îsraîl û Hemasê de rû dide. Gelo Ev êrîşên grûbên ser bi Îranê ve ku li Sûriye û li Iraqê jî êrîşê dikin, efektek in, encamek in ji şerê Îsraîl û Hemasê yan jî yanê şereke ku di navbênava her du hêzan de dikare rû bidê. Tu çawa dinirxîne? Hîro gor ku zanyarî li cem me heyî, malûmatê li cem me heyî, îro Îraniyan xeberdar kirin kesî mîlîşyatê wan li Dêra Zorê ino her kes dibin sîlahê xwe, çekê xwe hazir bikin, ey deqe dibê şerê xwe dest pê bikin. Evaya çi mana xwe ye? Îran fehm dike ev şerê li Xezê dibê şerê Îraniyan e, ne ê Xezê, ne ê xelkê Filistîniyan e. Va şere şerê Îranê ye. Xelkê gî nas dike. Ê di diyan hîro şerê di hundir Sûriyê de nuqta hîro Amerîkanan jî her kes Amerîkanan 33 nuqta xwe di hundir Sûriyê de hene. Nuqteyê eskerî ez li ser deng dikim ê leşkerî. Amerîkanan jî tedî Pentagon hîro daxuyaniyek derxist got ê me em ê dîfaa xwe bikin wextê ku kesek êrişî nuqteyê me eskerî bike li hundir Sûriye û li hundir Iraqê em ê dîfaa xwe bikin wanî daxuyanî derxistibû. Evaya çi ye? Evaya daxuyanê hane ê destpêka şer in. Amerîkî jî zanin û Îranî jî zanin ev rehet rehet berve şer darê. Wextê ku tê naskirin hamîlat tairat tên, wextê ku esker tê, wextê ku serokê Amerîkanan tê, ê Brîtaniyan tê, ê Almanî misteşarê Almanî tên, dibên em bi Îsraîl re ne û şerê li hember Îsraîl xeta sor e, ewana xwe hazir dikin ji şerekî re. Şerê mezin ez dixwazim temaşevanê Kurdistan 24 aşkere bikim. Hîro ev şere heya niha ji bo çi sekinî ye? Ji bo çi dest pê nekirî? Ez dixwazim vê ji temaşevanê Kurdistan 24 re bêjim. Hîro em gişkî zanin zêdetirî milyonek însan di hundir Xezê de heye. Zêdetirî milyonek însan di hundir Xezê de heye. Evana fî Misirî çi dibêjin? Misirî dibêjin ku ev. Kesana derbasî hundirê erdê Misir bin, em ê pêşê wan berdin bira herin Ewropa. Wekî li hundir Sûriyê çêbûyî û Tirkiyê pêşe vekir çûn Ewropa. Dibêjin em nikanin milyonek însan ew bikin. Ew niha Îmaratî û Emrîkî di xetê de ne, dixwazin Misran qana bikin, ino vî milyonî di hundir Sîna de razî bikin, cî bikin. Ê min ez dibêjim wê şer fere bibê, şer wê derbasî Sûrî bê. Kekê Elî dixwazim bizanibim yanî niha min bi xwe di hin nirxandinan de jî, nirxandinên medya cîhanî de, medya Amerîkî de jî dîtin ku ew bi xwe di wê baweriyê de ne ku Îran xwe tevlî nav şerekî nake yanî dîrek Wekî welat xwe tevî nake, lê ew grûbên ku girêdayî wê ne dê êrîşî înteresên ango berjewendiyên Amerîka li deverê bikin û û bingehên Amerîka li Sûriyê jî yek ji armancan e ku ji grûbên milîşyatan ve dê êrîş li hemberê wan were kirin. Yanî şerekî ku ne Îndîrekt ku Îran di nav de ye lê dîrek Îran xwe naxê nav de. Yanê bingehên hêzên hevpeymaniya navdewletî armancek in û dê rastî êrîşan zêdetir werin. Tu çawa dibîne? Ez dixwazim vê bêjim ji kur temaşevanê Kurdistan 24 a ji tarîxa Îranê de Ji ji 1980 û vir de de çiqas şerê Îran ketîkiye ew şera gişkî li derveyê sînorê xwe bîye. Ti caran Îranê şerek bi dewletekê re bi cîhetekê re şer nekirî di hindir sînorê xwe de di hindir erdê xwe de. Dixwazim aşkere bikim vê ino şerê bi Siûdî re kir çar pênc salan di rî Hûsiyan re li Yemenê kir bi Siûdiyan re heta giştin peymanek di ortê wan de çêbû û heta li hev kirin. Şerê bi Emrîkana re kir, şerek di hundir Efxanistanê de kir. Te dî hinek çete li wê derê hene, alîkarê çetan kir û dixwast emeliyat li hember Emrîkanan kirin. Li hemberî Îsraîl dike, li hundir Sûrî û Lubnanê de dike. Di hundir Iraqê de li hember Emrîkanan dike. Tarîxa Îranê tarîxek wanî ye. Şeklekî mubaşer, şeklekî rasterast nakeve şer. Lê hîro ez carek din dubare dikim, ew şerê di hundir Xezzê de şerê Îranê ne ê xelkê Filîstîniyan e. Îran fehm kir Emrîkanan tiştekî li hundir Sûriyê çêdikin dixwazin wî sînorî bigirin. Dixwazin Emrîkanan ji Sûriyê dernakevin û Îranî vê meselê xweşik zanin û Emrîkî ji hundir Sûriyê dernakevin. Û helbet jî ku wextê di Sûriyê de bimînin wê ew di Iraqê de jî bimînin. Û rehet rehet dixwazin riya Colanê, riya Lubnanê qut bikin. Ew jî dibînin heta li hev nekirine, heta mesela newewî li hev nekirine. Hîn peymanek di neqebê Amerîkan û Îrana çê nebûye. Lê bi talî ê min ez dibêjim heta niha ew pelgê xwe nav mîlîşiyat in û pelgana ji dest xwe niha bernadê. Amerîk Îranî wê bixwazin Te dî çû Libnanê wezîrê xaricî ê derva ê Îranê çû Libnanê, çû Siûdî, hate Sûrî. Ewana zanin, ewana mutabaa şer dikin, wê şerra şerê wan e û careke din ez dubare dikim. Lê car tiştekî din ê girîng ez dixwazim wê bêjim. Tiştê girîng ez dixwazim ji temaşevanê Kurdistanê ji re bêjim. Hîro di hundir Sûriyê de şer rast Erê erê şer şer li rast li ser Xezê ye, navê xwe Xezê ye û Îsraîliyan fayda xwe, mesleha xwe tê de heye. Hîro dixwazin milyonek însan kesê hanê ew ê kesê Filistînî ji Xezê derxin, bibin herne Sîna. Gor ku zanyarî li cem me heyî, gor ku tiştê giştî me, ino Îmarat û Amerîkanan 40 milyar dolar ji Misira re gotin em bi we din, va perana em bi we din. Win hinekî serif bikin li vala jî înana di hindir sîna de û ê din jî çi deynî we hê deynê xwe bidin û li miletê xwe serif bikin. Ê min ez dibêjim belkî kesê siyasetmedar li hindir Misir Misir vê meseleyê razî bibin. Lê xelkê xelkê Misir razî nabe. Ê min ez dibêjim careke dinê şer rast li Xezê ye, nav Xezê ye wekî bi erebî dibê inwan li Xezê ye, bes şerê hanê esasî wê li hundir Sûriyê bê ye û roja ku were em ê ji temaşevanê Kurdistan 24 a em ê bêjin wê li hundir Sûriyê bê. Belê. Gelek spas bo te kekê Elî Temê li gel me bû.